F. Emerîkaya Başûr. Emerîkaya Başûr di dema krîza avabûnê de dikare gavaavêtinên demokratîk ên xweser bavêje. Lê belê li van welatan hebûna avahiyên bihêz ên olîgarşîk dikare gavavêtinên bi vî rengî asteng bike û heta dikare berevajî jî bike. Her wiha ji bo gavavêtinên demokratîk zemînê teorîk û pratîk têra xwe bi pêş neketiye. Tevî ku welatên Emerîkaya Başûr ji koma wan welatan in ku dikarin herî zêde li ber hegemonya Dewletên Yekbûyên Emerîkayê rabin, zehmet xuya dike ku sîstemeke xweser a sosyalîst demokratîk pêk bînin. Ji bo giştîkirina Kubayê divê şerekî bi Dewletên Yekbûyên Emerîkayê re li ber çav bigirin, lê îhtimaleke kêm e ku karibin vê bikin. Ji ber ku bi serê xwe hêza wan têra vê yekê nake. Sedema qelsiyê jariyên burjwaya biçûk in ku di asta pêşengiya hêzên demokratîk de ye. Lê dîsa jî di lêgerîna sîstema sosyalîst demokratîk de Emerîka Başûr bi hêzên xwedî herî dal weke laboratuwareke zindî xuya dike.